Çaxê Îshaq mezin bû, Xudan xwest ku baweriya Birahîm kifş bibe. Wî jê re got, Birahîm! Wî got, Va me ez. Xwedê got, Bi kurê xwe Îshaqê hezkirî yê tenê ve here welatê Moryayê û li ser çiyayekî ku ez ê bêjim te wî ji min re bike gorî. Sibê zû ew rabû û wek ku Xwedê jê re gotibû kurê xwe Îshaq bir û çû. Piştî sê rojan wî ji dûr ve ew dera ku Xwedê gotibû dît. Brahîm êzingên ji bo goriya şewitandinê danîn ser milê Îshaq. Wî bi xwe jî agir û kêr hildan û her du bi hev re hilkişiyan çiyê. Îshaq ji bavê xwe pirsî û got, Bavo! Vane agir û êzing. Lê berxê goriyê li ku derê ye? Brahîm got, Lawo! Xwedê bi xwe wê berxê goriyê peyda bike. Û ew bi hev re hilkişiyan wî cihê ku Xwedê ji Brahîm re gotibû. Li wir wî gorîgehek çêkir, êzing li ser nijinandin, Îshaq girê da û danî ser êzingan. Brahîm kêra xwe kişand ku kurê xwe ser jê ke. Lê milyaketê Xudan ji ezmên gazî wî kir û got, Brahîm, Brahîm! Wî lê vegerand, Va me ez. Milyaket got, Destê xwe dirêjî kurik neke. Niha kifş e ku tu ji Xwedê ditirsî. Te kurê xwe yê yekta ji ber wî venegirt. Brahîm li pişt xwe nêrî, dît ku di nav deviyê de beranek bi sturhên xwe hatiye girtin. Wî beran hilda û ji dêl kurê xwe ve ser jê kir û şewitand. Kitêba Pîroz dibêje ku Brahîm ji soza Xwedê piştrast bû û bawer dikir ku Xwedê dikare Îshaq ji mirinê jî rake. Xwedê ji Brahîm re got, Ez ê te bereket bikim û dondana te wek steyrên ezmên zêde bikim. Bi dondana te hemû milet wê pîroz bibin, çimkî te guh da gotina min. Brahîm şa bû çimkî xilaskarê ku di baxçê Êdenê de hatibû sozdan wê ji dondana wî bûya. Ew tiştê ku Brahîm kir mînaka wê yekê bû ku bavê ezmanî wê rojekê kurê xwe yê yekta ji bo hemû mirovan bikira gorî.